Weke şaredariya Kerboran em mala xwe jinê em divekin û mêvana ma bi qedr hatine em ê mêvanê xwe em ê pîrozbahiya wa kin û em ê mafê axaftinê dine wan. Hûn hemî bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Me behsa 8ê Adarê kir. 8ê Adarê rojeke dîrokî ye ji bo têkoşîna azadiya jinê. Ev sedsala ye ku jin ji bo hebûna xwe, ji bo nasnameya xwe, ji bo mafê xwe yê jiyanî têkoşîneke bê hempa, têkoşîneke ku bi sedsala berdewam dike didin. Mixabin, mixabin ji bo jiyana xwe yê rojane jî mecbûr dibînin ku têkoşînekê bidin. Mixabin ji bo ku aboriya xwe bi dest bixin mecbûr dibînin ku têkoşînekê bidin. Mixabin ji bo ku li hember her cureyê tundiyê yê li ser jiyana xwe, bedena xwe, nasnameya xwe bisekinin mecbûr dibînin ku têkoşînê bidin. Ji ber wê hemû jiyana jinê bi têkoşînê derbas bûye. Ev bi sedê sala ye ku bi vî awayî hatiye heta roja me. Pirsgirêkeke dîrokî ye lê bi van pirsgirêkê dîrokî re berxwedaneke pir dîrokî û kûr ya jinê jî heye û meşiyayê heta roja me hatiye. Mîrateya têkoşîna azadiya jinê yan 50 salî ya jina Kurd, em jî soz didin ku van qadê xwe yê têkoşînê, van qadê xwe yê berfirehkirina têkoşîna jinê hîn mezintir bikin, hîn bînin asteke baştir a birêxistinkirî. Ev navendê me ji bo ku veguherin navendên piştevaniyê ji bo jinê em ê hîn bêhtir li ber xwe bidin, hîn bêhtir di nava hewldanê de bin. Ji bo ku li vê derê ew çanda piştevaniyê pêş bikeve, ji bo ku li vê derê hemû jin bi nasnameya xwe ya xweser re hevdû nas bikin, ji bo ku rê û rêbazê aboriya xweser em ava bikin, ji bo polîtîkayên avakirina xizaniyê em ê di van navendê xwe de bi awayekî piralî xebatê xwe bi rêxistin bikin ji bo jinan. Hemberî dewletê berxwedane, hewletî ew mêjiya mêrperest berxwedane li malan de li her derê de û îro ev navend jî navenda me yî jiyan jî bi pêşengtiya şaredariya me yî Kerboran û her wiha Yekîtiya Gabê îro ji bona jinên Kerboranê tê vekirin, pîroz be, hezar carî pîroz be. Jinên Kerboran, em bawer dikin ku navenda me yî jiyan ew ê rewşa Kerboranê biguherîne, ew ê ji bona jinan bibe navendekê, ne tenê navend, ji bona çareserkirina pirsgirêkan jê wê bibe navende. Ji bona wê yekê em dubare dibêjin navenda jiyanê ji jinan re pîroz be, ser xêrê be. Em hêvî dikin bibe setema, sedema belavkirina felsefeya Jin Jiyan Azadî. Felsefeya Jin Jiyan Azadî em hêvî dikin di navenda jiyanê de ew ê her roj bêhtir bi hêz bibe û ema û em ê pirsgirêkê jinan, pirsgirêkê civakê em ê bi hev re bi rêxistinbûniya xwe em ê çareser bikin. Em ê pirsgirêkên xwe xwe bi xwe çareser bikin.